Ji bo rawestandinê li ser mijarên Rojavayê Kurdistanê em niha berê xwe bidine Duhokê li Herêma Kurdistanê û li gel me ye Birêz Elî Begarî, Serkirdeya Partiya Wekhevî. Birêz Elî tu bi xêr hatî vê bultenê gelo xwendina we li ser wê yekê çi ye hîro ku xwepêşandanên enekese rastî lêdan û girtin û binçavkirinê ji aliyê asayîşên Rojava ve tê kirin? Ev ya min şaş dibînim tabian û gelekî şaş e û ev ya yekxêziya Kurdî naparêze bêtir ez tundî ya pêşiya wê hêviya me bê vê şaşa xwe vegerin. Belê birêz Elî hûn jî wek partiya wekhevî gelo ti navbeynkariyê hûn nakin da ku di navbera her du aliyan de xebateke nêzikbûnê û vegerin li ser masaya diyalogê ji nû ve dest pê bikin di navbera Tevdeme û Enekesê de? Em wek partîke di hundirê encûmenê de meke encûman, encûmen destê xwe dirêj dike hevalê Tevdemê û bang dike bi biratiyê û bi yekrêziyê û hevkarê yekrêzî e. Ew biryara dawî a Kongreyê Sêyemîn ê encûmen bû bi destê xwe dîsa dirêj dike ji ey îtîfaqê, ji ey peyman, ji ey karê yekrêziya Kurd pê bi parêzar kirin û hedefa Kurd û sefa Kurdî bi yek e. Belê birêz Elî li milekî dinê belê li milekî dinê duh li bajarê Amûdê Kongreya Çardemîn ya Partiya Pêşverû li dar ket û tê de her du alî bi zextî bi awayekî xurt beşdar bûn. Di texmîna te de wê ev gav, gava li darketina Kongreya Çardemîn ya Pêşverû nebe gaveke baş di navbera her du aliyan de da ku nêzikî hev bibin? Baweriya min ava na, ne wê qasî ye. Ne, ne ji bo wê yekê civiyanê. Civiyanê ji bo kongreyê partîk muhedded yanî mueyen. Tenê dawe ji vê partiyê xwestî xelkê vehewînin wek diayetek hizbî nava xelk giş kongreyê hazir bûnê. Ne eger bixwesta dewletê bilîzin dê bibînîstin. Yanî tiştê wilo ne ser îlamê rêgandinê de tişê tifaqat dike. Tifaqat wek dê di welayê kewalîs de di bînê di do di do sê sê hevdu bibînin ne wela ku civatek am herê ku bê xwe bibê birînin ku ez yekitiyê dixwazim rêkirêziyê dixwazim bişê wilo bixwazin. Giş wek hev digotin. Kesekî zêde kesekî negot. Kesekî kêm kesekî negot. Tenê rêkirêziyê bixwazin lê esl û warê emel dê ew warê emel ne dê riya rêkandinê û riya xeberata de qahata digihên hevdu. Ew digihên hevdu dê başqe cuda hevdu bibîne e. Belê. Ji Herêma Kurdistanê ji bajarê Duhokê Serkirdeya Partiya Wekhevî Birêz Elî Begarî gelek spas.